زیاتر لەسەر vê mijarê radwestim em nirxandinekê ji rewşa zimanê Kurdî re bikin bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê birêz Hozan Dêrşewî zimanzan ji dêrika Rojavayê Kurdistanê biriya Skypê mêvanê me ye. Kak Hozan dem baş spas û mêvanê Rûdawê nerîna te nirxandina te li ser rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Di çi astekî de ye? دم باش جبوتا و همو تماشاوانên Rûdawê Spas. rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê li Rojavayê Kurdistanê bi rewşa giştî ya zimanê Kurdî vegirêda ye. Bi taybet jî zaravayê kurmancî ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê wek em bizanin bi zaravayê kurmancî diaxivin. Bi rastî bi tevahî em dikarin bêjin zaravayê kurmancî bi giştî bi kulekbûn birê ve dişê heger em nav lê bikin. Ne li gorî asta pêwîst e ji aliyekî ve bi dehan em bêjin gotinên biyanî derbas dibin bi şaştî ji alî nivîsînê ve gelek cihan têdan gelekî mayî hene. Helbet ew jî bi giştî wekû zaravayê kurmancî wekû zimanê Kurdî taybet jî gelek sedemên wên hene em dikarin behsê bikin. Weke çi ne ew sedem birêz Hozan ku tu behsa van kêmasiyan dike sedemên wê çi ne ku em bêjin axaftin û wişeyên zêdetiriyên biyanî derbasî nava zimanê Kurdî dibin. Yani ew axaftin bi xwe bi Kurdî nînin heta ku em bêjin axaftinek ji zimanekî din bê û şûna em bêjin axaftina Kurdiya resem bigire? Helbet min wekû nimûna anî bi dehan kêşeyên din hene ji ber ku em tago nevê têgihiştin tenê ev yek du kêşeyên min anîne ziman bi dehan kêşeyên din jî hene zaravayê kurmancî bi giştî ne dibin kontrolê de. Wate herêkî li gorî xwe li gorî pîvaneke xwe hewl dide pêşketinekî daxîne zaravayê kurmancî di heman demê de dibe ku ew pêşketin paşketinek be jî bi rastî yanî. Helbet mijarên siyasî ne nepeydabûna zimanekî Kurdistan der ya herî giring jî bûna pabendiyê îtirafê ta wekû vê demê jî di destûra Sûriyê de heke em taybet li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê behsê bikin. Baş e tu dizanî yanî piştî sala 2011 piştî krîza navxweyiya Sûriye êdî derfetên fêrbûn û xwendina bi zimanê dayîkê li Rojavayê Kurdistanê zêdetir û berfirehtir bûn rastî. Rêveberiya Xweser biriya dibistanên ku dibin kontrola wê de ye hewl dide ku zarok bi zimanê xwe yê dayîkê bixwînin. Tu vê yekê çawa dinirxîne di demekê de hîn jî belgeyên rêveberiya Xweser bi zimanê erebî derdikevin. Helbet dan û xwendin û fêrbûn û fêrkirin û çûna dibistanê bi zimanê Kurdî ji bo me hemû wan xewn bû. Lê eger îro em bi giştî temaşe bikin me got kêşeya yekê ya nebûna dan pêdanê. Duyem wekû ku bi sedan pispor jî dibêjin danîn û nivîsîn û berhevkirina van pirtûkan ne li gorî asta pêwîst e. Her wiha di heman demê de babeta îdeolojkirinê jî derbasî mijaran dibe. Wekî din yanî dûr ji meselên rêbazên xwendinê ji pirsa rêbaza xwendinê niha tu bixwe jî li dêrikê ye. Yani tu nava cadeyên dêrikê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî dêrikê weke mînak tînim ji ber ku tu bixwe niha li dêrikê yî. Eger tu biçî tablo bi zimanê erebî ne yanî weke berî sala 2011 ne tu guhertin nehatiye kirin. Belge muameleyên xelkê li rêveberiyan hemû bi zimanê erebî ye. Pêwîst e çi bêkirin tu weke zimanzanek weke rojnamavanek weke xelkekî Rojavayê Kurdistanê tu dibêje pêwîst e divê çi bêkirin divê derbarê te?
براستی دکارن سر آستا سوری به تواهی یعنی برسوا به پرسیاری بدن ایرو ل جالیه رژیم و لشامه گلو تاو که ایرو و در دورا 10 سالان سر اکتیزا سوری در واز به کاریه چیش با زمان کردی پیشکش بکه تنه از دبیجم ل پیمانگه کی پیمانگه بلندیا زمانان لحلب و شامه دمکا کرد زمان کردی درباسی و پیمانگه کرد هر العالیه اپوزیسیون جی العالیه دجبری جی تاو که ایرو هین یک پرتوک جی بزمان کردی نهاتیه برهف کرن اجبری که براستی هم دکارن بیجن تشتا گو پیوسته وره کرن ایرو دان پیدانه اگر دان پیدان هبه هول جبو پیدا بونا دان پیدانه هلبت دان پیدان بزمان کردی جی دکار شویا چسپاندنا مافی کردی مافی گلی کرد ل سوریه وی دمیده وکو هم بیجن خوا پیاد و دزگهن فرمی پیاد و زانینگهن سوریه و دبا وکو هم کرمانجی بیجن بیمنت باش گلک سپاس برز هوزان در شوی زمانزان خلک روجاوای کردستان جدیر که همکو تو میوانه ما بوی